هنرمندê dengxweş û hezkirî yê Bakurê Kurdistanê Mehmed Atlı dîsa straneke romantîk gihande ber destê hezkirên xwe û dilê wan xweş kir. Gotinên stranê ji aliyê helbestvan berken bereh ve hatine nivîsîn, dibêje diçim ji vir. Awaza wê ji aliyê Mehmed Atlı bi xwe ve hatiye danîn, derhêneriya klîpê jî Harun Duman û Orhan Arzik kirine. Stran û klîp li ser kanala YouTubeê ya Mehmed Atlı hatiye belav kirin. Mehmed Atlı ji Rûdawê re got di dema belavbûna vayrûsa korona de wî ev helbesta diçim ji vir li ser torên civakî bi dengê berkem bereh guhdar kiriye û hez kiriye, pişt re jî destûra helbestvan wergirtiye û bi gîtara xwe awaza wê daniye û kiriye stran. Atlı dibêje stran li Amedê hatiye tomar kirin, enstrûmentên weke vayolîn, gîtar, piyano, rîtm û bas gîtar tê de hatine bikaranîn.